Bi boneya Roja Zimanê Zikmakî li Bakurê Kurdistanê gelek çalakî hatin lidarxistin, daxuyanî hatin dayîn û helmet hatin destpêkirin. Di vê mijarê de gelek aliyên siyasî pêşengiya van xebatan kirin. Lê li Bakurê Kurdistanê êdî mijara perwerdeya zimanê Kurdî û xwedîstatûbûna zimanê Kurdî ne tenê mijara qada siyasî ye. Saziyên sivîl jî di vê mijarê de rol dilîzin. Jûra Pişesazî û Bazirganiyê ya Diyarbekir jî daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî dike, Serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiyê ya Diyarbekir Mehmet Kaya dibêje, Mafê her mirovek ye ku bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bibîne û di wê baweriyê de ye ku di qada bazirganiya navneteweyî de jî bikaranîna zimanê Kurdî pêdiviyeke girîng e. Ana dille konuşmak bir evrensel haktır. Mafê gerdûnî yê her zarokekî ye ku bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bimîne. Me jî wek saziyek sivîl piştgirî da helmetên fêrbûna zimanê kurdî û perwerdeya bi zimanê zikmakî. Mixabin hîn jî li pêşiya kurdî astengî û qedexe hene. Ji bo ku kurdî bibe zimanê bazarê û xizmetên tenduristiyê bi kurdî werin dayîn xebatê me hene. Îro 65% bazirganiya me bi Herêma Kurdistanê re û sedema wê ew e ku çanda ziman û sedema wê ew e ku çand û zimanê me yek e. Em dibînin ku kurdî di hemû qadên jiyanê de pêdiviyek e. Derbarê mafên nasnameyî de saziyên parastina mafên mirovan dibêjin divê mafê bingehîn bi yasayan werin garantîkirin ku di sedsala 21emîn de nenasîna mafê perwerdeya zimanê zikmakî kêmasî û paşmayîneke balkêş e. Ev ziman mafek e. Serokê Weqfa Mafên Mirovan a Şaxa Diyarbekir Murat Aba dibêje divê êdî nêrîna hember Kurdî were guherîn ku Kurdî bo ti kesî û ti aliyan negefe. Tirkiye ji alîkî ve dibe ez dewletekî xurt im di G20 de me lê ji alîkî ve viya qebûl neke nake li Ewropa li welatên Ewropa em lê dinirin bi sê çar zimanan perwerde heye. Tirkiye viya qebûl nake divê demildest viya bê qebûlkirin bê pejirandin di makezagonên xwe de jî ev ne karê dibistanên taybet ne ev mafek e her zarok gerek viya kar be bikar bîne. Saziyên sivîlên Bakurê Kurdistanê piştgiriya xwe bo helmeta fermîbûna zimanê Kurdî jî nîşan didin û bang dikin ku di amadekirina makezagoneke nû de cih bo nasname û perwerdeya Kurdî jî were dayîn ku eger di amadekirina makezagonek nû de li saziyên sivîl jî şewr were kirin ew ê projeyên xwe yên derbarê perwerdeya zimanê Kurdî de pêşkêş bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.